Li wê derê mêvanekî me heye Murat Ölmez ew jî dîroknas e. Em ê jê jî serkeftina Çeneqelê, dîroka wê û ehemiyeta wê em ê bibîzin. Bira hevalê me Mihemed Xalis ka tu jî mêvanê xwe re xiber de gelo li ser Çeneqelê çi ji me re bêje û lazim e meriv serê çi bifikire û çawa ev serfirazî gihîştiye heta vê derê vî zemanê vî wextî em ji mêvanê xwe jî guhdar bikin. Belê birêz Hesen Ortaç di serî de sibeha we bi xêr be. Bi rastî weke ku bê di jiyana me de cejn hene ya Remezanê an jî ya Qurbanê bi rastî îro jî weke cejneke ye ku li seranserê welêt îjdehên Adarên tên pîrozkirin. Îjdehên Adarê wexta ku em dibêjin Serfiraziya Çeneqelê tê bîra me û tê hêşê me ewa ku gelek welatiyên me jiyana xwe ji dest dabûn û şehîd bûbûn. Di serî de em rehma Xwedê rehmê ji wan re dixwazin, cihê wan heke cinet be înşellah. Îro jî li Midyadê gelo ev cejn çawa tê pîrozkirin, Serfiraziya Çeneqel çawa tê pîrozkirin û li nav welatiyan de, nav gel de çawa tê pîrozkirin, nav xwendekar de çawa tê pîrozkirin em bê bi mêvaneyê xwe re axivin. We got weke we got dîroknas birêz Murat Olmez niha ke mêvanê me ye di heqê girîngiya vê rojê de agahiya dê me. Birêz Olmez û bi xêr hatine weşana me û girîngiya vê rojê çi hûn karin behsa wê bikin ji me re navçeya me de hûn çawa pîroz dikin îro li dibistana we çawa tê pîrozkirin? Çanakkale Zaferî destana Tirkiyeyê em ti cara ji bîr nakin. Silava tişên pêşî stûdyoya we jî. Nêzîka 75,000 şehîdê me li vê dirê me li Çanakkale dan. Ji zaroka bigirin pîreka pîr û kalê me tev de Ji bo welatê me, ji bo wetanê me tev de mucadeleya xwe kirin. Ji bo ku vê wetanê, vî topraxî ji me re bêhilin. Em em ji wan re em mînetdar in. Cihê wan e kê em cinet dikin. Cihê wan cihê wan her zeman di qelbê me de ye. Çanakkale Zaferî Çanakkale Zaferî destaneke zehf mezin e. Hem di ser erdê hem denizê de li qarşê Îngilîz e, Fransiz e, Yenî Zelandel ye, Awustralya ye me tev de Me li qarşê wanekê zefereke mezin sta ke ew nekê jî em wextê ku tarîxa xwe dimeyîzênin heqeten li vê zeferê de vê zefera me de me zehf wemîş dikin. Dibê yanî me ti tarîxa xwe de jî me ti sewaşê heta nehekê de me durumeke hano nedîtibû. Sewaşeke wilo kirin Tirka, Ereba, Kurmanca tev de Başarîk ewlo li qarşê me gostermîş kirin em dinya tarîxî de em rast nebûne. Îşte Çanakkale zeferî Em ji bonî wilo em etkinlikê xwe me hezir kirin. Me ji Çanakkale menûsû hezir kir. Çanakkale menûsû zanin zû moşafû û nanê nan nane me tev de me bela kir yaklaşık 1500 öğrenciyê me me dağıtmış kir öğrenciyê xwe. Me zanin me got zanin bê ka çi şerta de însanê me savaşmış bûne di cephê de zanin ku Sê deqî dî belkî şehîd bibin. Di vê mucadela ku mezin göstermiş kirin em dixwazin hinekî zarokê me jî wa fêm bikin. Fransız komutan Britgis di günlükê xwe de tiştekî halo ez kiribû gotibû yanî Tirk, Ereb, Kurmanc savaş di vê savaşê de tiştekî wilo mezin şanê me xistin yaraliyê me jî li yaraliyê me jî Jê xwe hesab dikirin û sahîb derketina wan e kê raliyê me jî tedawî dikirin. Yanî digot em qarşê vê durumê em zehf duygusalleşmiş bûn, em zehf em zehf me dîqeta me kişand. Mustafa Kemal Atatürk Ulonderê me jî dibê dibê çi? Dibê însanê ku li vê derê yaralî jî man, yê ku şehîd jî bû, yê ku hatine kuştin jî ew nekê jî zarokê me ne yanî sahîplenma me ewqasî mezin bû di Çanakkale de. Em cihê şehîdê xwe em dê cihê wan cinet bê. Em her zeman mînetdar in. Em her zeman em wanekî ji bîr nakin di qelbê me de ne, dilê me de ne. Çanakkale Zaferî Tabi îro 104 sal e, berî nav 104 sal e em îro qutlama wê nakê dikin, em şehîdê xwe anmîş dikin, ji bo nî wilo me hatine vê derê, em toplanmîş bûn. Me röportajê xwe hez dikirin Çanakkale ile ilgili ka milet çi dibêje, em derketin skaka, em dewlet erkanî re em ştexilîn, me röportaj dane hev. Piştre me qertê xwe dağıtmîş kir, rozet dağıtımî me kir, Çanakkale Zaferî rozet dağıtımîya xwe me kir. Ani defterîke xwe me oluşturmîş kir, ani defteriya xwe de öğrenciyê me, mêvanê me tev de hatin Çanakkale Zaferî, çana ev başarıya me, ev miletê me ku birlik beraberlike wê nekê çawa sergilemiş kirin en güzel şekilde en xweşik yaz kirin. Ani defteriya me jî me rakira muzeya mekteba xwe Çanakkale Zaferî. Yani wek em dêjin dunya tarîxinde yani tarîxa dinyayê de yani zaferek benzera wê nakê nîne. Belê em spas dikin ji bona agahiyê we nirxandina we. Baş. Yani Çanakkale Çanakkale Zaferi di Dünya Savaşı de belki de yani emrê Birinci Dünya Savaşı zaf dirêj kir. Mesela 1914 de Birinci Dünya Savaşı dest pê kir ama yani belki 1916 de xilas bûbana Çanakkale Zaferi hişt ku du sala geç xilas bê savaş yani qedira savaşê de gihîşt kir. Mustafa Kemal Di vê de de emrê godan di Çanakkale Zaferî de nayê ji bîr kirin. Yanî dibê ez dibêje eskerê xwe dibê ez dixwazim hûn bimirin, savaşmiş nebin, bimirin yanî şehîd bibin ji bo vî wetanî. Çanakkale îşte destaneke halqasî mezin e, önemlî ye. Em ji bonî wilo em hatine etkinlikê xwe me hezir kirin. Çanakkale Zaferî ji bo me gelek tişt îfade dike. Malî Avam spas dikin. Belê birêz Hesan Ortaç îro mêvanê me dîroknas Murad Olmez bû derheqê serfiraziya Çanakkale'ê de ya ku îsal 104 salê wan pîroz dikin derheqê wê de agahî dane me nihakê gotin em dine navendê. Mehmet Xalesî gelekî spas ji te re û mêvanê te jî em spasiyê xwe jê re bikin. Bayram Akgün biborin Murat Ölmez dîroknas li bajarê Mêrdînê mêvanê me bûn temaşevanê guhdarên jî. Dîsan berê xwe bidin studyoya xwe.